Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çar Sure Nisa li Medine nazil buye sedu heftu şeş ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin mirovan hun ji perwerdekarê xwe yê hun ji nefsekê bi tenê xulukandine û hevsera wî jî ji wê afirandiye. Ji her duyan jî gelek mêr û jin çêkirine û belav kirine xwe biparêzin. Hûn hem li hemberî Allah ku bi navê wî hûn ji hev dixwazin, xwe ji biedebiyê û hem jî ji qutkirina têkiliyê mêrivantiyê biparêzin. Bêguman Allah li ser we çavdêr e. Malên sêviyan bidin van û malê van ê baş bi yên xwe yên xerab neguherînin. Bi malên xwe re malê wan nexwin. Ev gunehekî mezin e. Ger di heqê keçên sêvî de hûn ji neduristiya xwe bitirsin, wê gavê ji xwe re ji jinên li we helalin yên ku hûn biecîbinin dudu, sisê û çaran bi jinanî mehr bikin. Eger hûn bitirsin ku hûn ê wan wek hew negirin, wê gavê divê yek be, yan jî cariyên hûn xwediyê vanin besî wan e. Ew ji bo hûn neheqiyê nekin münasibtir e. Hûn mehra jinan ji dil bi camêrî bidin wan. Eger ew bi rizaya dilê xwe ji ber xwe tiştekî ji mehra xwe bidin we, hûn jî wê bi xweşî û afiyet bixwin. Hûn malên xwe yê ku Allah hûn kirine ber pirsê wî, nedin kêm hişên xwe nezan. Wan pê xwedî bikin, bi cil û berk bikin û ji wan re peyva xweş û bi kêr bibêjin. Heta bigihîjin çaxa zewacê, guhdengî sêviyan bin û wan biceribînin. Eger di heqê gihaştina wan de dilê we têkeve cî, malên wan teslîmê wan bikin. Ji tirsa ku ew ê zû mezin bibin, malên wan bi destbelavî nexwin. Kesê zengîn bila xwe ji xwarina malên wan dûr bigire. Yê xizan jî bila li gorî urfê bi qasî keda xwe bixwe. Gava ve malên wan da wan, ji bo ku ve malên wan teslîmê wan kiriye, du şahîdan bigirin. Ji hêla hesabpirsinê de Allah bes e. Ji tiştê dê û bav û merivên nêz li pê xwe dihêlin ji mêran re parek. Ji mîrasa dê û bav û merivên nêz li pê xwe dihêlin ji jinan re jî parek heye. Pir yan jî hindik dibe parekî ferzkirî ye. Gava merivên nêz, sêvî û belengazên nevarisin li ser parkirina mîrasê hazir bibin, beriya parkirina mîrasê hinekê jê bidin wan û peyvekê xweş jê ji wan re bibêjin. Bila evên ku ger li pey xwe çawa ji bêxwedî mana zarokên piçûk û jar ditirsin, bila di heqê sêviyan de jî wisa bitirsin. Bila evên ku ger li pey xwe çawa ji bêxwedî mana zarokên piçûk û jar ditirsin, bila di heqê sêviyan de jî wisa bitirsin.
Bila li hemberî Allah berpirsyariya xwe ji bîr nekin û gotina rast bibêjin. Bêguman ên malên sêviyan bi neheqî dixwin, ev zikê xwe sirf bi agir dadigirin. Jixwe ji nêz ve jî ew ê têkevin agirê wêketî. Allah di heqê zaroyên we de emrî we dike ku piştî pêkanîna wesîyet û dana deynên kesê mirî, di parkirina mîrasê de para lavan, bi qasî para du qîzan e. Ger mîrasxwir tew qîz û zêdeyê duduyan bin, para wan ji mîrasa wî li pê xwe hiştiye du sêyek e. Lê ger mîrasxwir tenê qîzek be, niviyê mîrasê jê re ye. Ger zaroyên yê mirî hebin, ji dê û bavê wî re jî ji bo her yekî ji wan şeşyeka mîrasê ye. Ger zaroyên wî tune bin û dê û bavê wî mîrasxwirê wî bin, sêyek ya diya wî ye. Ger xwişk û birayên wî hebin, şaşyeka mîrasê ya diya wî ye. Bavên we û zaroyên we ji aliyê feydeyê de hûn nizanin kî ji wan nêzîktirî we ye. Allah wisa ferz kiriye. Bêguman Allah pir zana û hekîm e. Piştî pêkanîna wesîyet û dayîna deynên wan, eger zaroyên wan tune bin, niviyê mîrasa ji jinên we maye, yê we ye. Lê zaroyên wan hebin, piştî wesîyeta ew ê bikin û dayîna deynên wan çaryeka mîrasê ye. Mîrasa we jî eger zaroyên we tune bin, piştî wesîyetê hûn bikin û dayîna deynên we çaryek ya jinên we ye. Lê zaroyên we hebin, heştiyeka mîrasa we ya wan e. Ger malê zilamek an pîrekeke bê dê û bav û zarok ji mîrasxwiran re bimîne û birayek an xwişkeke wan hebe, para her yekî ji wan şeşyek e. Lê jê pirtir bin, şîrikê sêyeka mîrasê ne. Ew jî piştî wesîyeta wan bînin cî û deynê wan bidin, lê peyê ziyanek bigihê mîrasxwiran. Ew şîretên Allah'ın, Allah zanayekî mulayim e. Ev sînorê Allah'ın, kî biya Allah û pêxember wî bike, ew ê wî têxa cennetên çem di binê wan de diherikin û wê tê de ebedî bimênin. Serfiraziya mezin ew e. Kesê bê emriya Allah û pêxemberê wî bike û li sînorê wî xe, ew ê wî têxe agirekî ku ebedî tê de bimîne. Ezabekî rezîl û riswa bike jî yê wî ye. Ji pîrekên we yên zînayê dikin, di wê di aleyhê wan de hûn çar şahîdên ji xwe bînin. Eger şahdetiyê bidin, heya ew bimirin, an jî heta Allah rêyekê bi ber wan bixe, wan di malan de bigirin. Evên ji we zînayê dikin, her duyan jî ceza bikin, lê her du jî poşman bibin û xwe rast bikin, dev ji cezakirina wan berdin. Bi rastî Allah poşmaniyan pir qebûl dike û pir birehm e. Bi rastî toba ku Allah qebûlkirina wê daye ser xwe, ya wan kesên bi nezanî karên nelirê dikin û paşê di demeke kin de poşman dibin û tobe dikin. Allah toba wan qebûl dike. Allah elîm û hekîm e. Tobe
ne ji bo evên tiştên ne li rê dikin û gava yek ji wan dikeve ber mirinê dibêje bêguman aniha ez poşman im û tobe dikim. Hem ne ji bo evên bi kafirî dimirin jî. Jixwe me ezabekî bijan ji wan re hazir kiriye. Gel yên îman anîne, ji we re ne helal e ku hûn bi zorê bibin mîrasxûrê jinan. Ev tolaziyek eşkere bikin netê de ji bo mehra ve dayê wan dîsa ji wan bistînin. Ne helal e hûn zorê bidin wan û wan tengezar bikin. Hûn bi wan re bi qencî û xweşî derbas bikin. Lê eger hûn wan nexwazin, tiştekî bi we ne xweş be jî dibe ku Allah ji bo we xêr û bêreke pir xistibe vê. Ger hûn bixwazin jinekê berdin û ji dêlva wê jinekê din ji xwe re bînin, bi baran jî mehr we dabe yekê ji wan tiştekî ji wî malî nestînin. Ma bi buhtan û gunehkariyek eşkere hûn ê wî malê bistînin? Tiştên berê bûne û çûne netê de hûn wan jinên ku bavên we ew mehr kirine mehr nekin. Bi rastî ew karekî pir kerîh û çi rêyekî genî ye. Mehrkirina dayîkên we, keçên we, xwişkên we, metên we, xaltikên we, keçên bira û keçên xwişkên we, dayîkên we yên ku şîr dane we, xwişkên we yên ji şîr, dayîkên jinên we û keçmariyên di malên we de, yên hûn çûne nivîna dayîkên wan li we hatine heramkirin. Lê eger hûn neçûbin nivîna dayîkên wan, tu guneh ji we re nîne ku hûn wan li xwe mehr bikin. Jinên kurên we yên ji pişta we û mehrkirina du xwişkan bi hev re jî li we hatiye heramkirin. Lê yên berê netê de. Bêguman Allah xefûr û rehîm e. Cariyên di destên we de cariyên di destên we de netê de mehrkirina jinên bi mêr jî li we heram bûye. Allah ew li we ferz kiriye. Ji wanên han pê ve ger hûn bixwazin bi malên xwe wan mehr bikin, di tara namûsê de bêyî hûn zînayê bikin, li we helal bûye. Ji wan a ku hûn pê re ketine zîfafê, mehra wan a ferz a ku we di nava xwe de diyar kiriye bidin wan. Piştî mehra diyar kirî di tiştê hûn pê hew razî bikin de tu guneh li ser we nîne. Bêguman Allah zanaye hekîm e. Ji we kesê derfeta wî tune be ku bi jineke azad û bawermend re bizewce, bila cariyekî ji keçên we yên bawermend ku di destê we de ne mehr bike. Allah bi îmana we zanatir e. Jixwe hûn tew wek hev in. Hûn van keçên cariye bi şertê ku bi îffet bijîn, zînayê nekin û ji xwe re doştikan negirin, bi îzna xwediyên wan mehr bikin û mehra wan asayî bidin wan. Lê ger piştî zewacê zînayê bikin, cezayê wan nivî cezayê jinên azad in. Ew destûr ji bo wan kesên ku ditirsin gunehan bikin. Lê ger hûn sebir bikin, bi xêrtir e ji bo we. Allah xefûr û rehîm e. Allah dixwaze ji we re diyar bike, riya yên beriya we şanî we bide û tobeya we qebûl bike. Allah zana û hekîm e.
Allah dixwaze ku tawbeya we qebûl bike. Lê yên ku didin pey xwestekên xwe jî dixwazin ku hûn bi temamî ji rêya rast bişemitin. Allah dixwaze barê we sivik bike çünkü însan qels hatiye afirandin. Gel yên îmananîne ticaretekî bi dilê we be netêde di navbera xwe de malên hew bi heramî nexwin û hew nekujin. Bêguman Allah ji bo we pir birehm e. Kî bi neyartî û zulmê wê bike, em ê wî têxin agir. Ji bo Allah ew rihet e. Ger hûn ji gunehên mezin ên lê ve hatine qedexekirin xwe dûr bigirin, em ê ji gunehên wê yên piçûk efû bikin û weltêxin cihekî birûmet. Hûn dilê xwe nebijînin tiştên ku Allah bi vê hinek ji we di ser hinekan re girtiye. Ji bo mêran ji keda kirine parek, ji jinan re jî ji keda kirine parek heye. Ji Allah fedl û kerema wî bixwazin. Bêguman Allah bi her tiştî dizane. Me her mêr û jin ji bo mîrasa dêv û bav û merivên nêz li pê xwe hiştine kirine mîrasxwar. Hûn para wanên ku vesoza dayînê daye wan jî bidin wan. Bêguman Allah şahidê her tiştî ye. Ji ber ku Allah hen ji wan di ser hinekan re girtine û ji bo ku ev ji malên xwe jî înfaq dikin, zilam parêzkar û rêveberê jinanin, ji xwe pîrekên salih, ji dil îtaetkarin û di nehaziriya mêrên xwe de jî tiştên Allah parastiye ew diparêzin. Lê wan jinên hûn endîşe dikin ku biya mêrên xwe nekin û ji çawlideriyên wan hûn of bûne, şîretan li wan bikin. Eger neyên rê, dev ji çûna navnivînên wan berdin. Feyde neke hinekî li wan bidin. Eger biya we bikin li hemberî wan li tû rêyên din negerin. Bêguman Allah pir bilind û pir mezin e. Ger hûn ji lihevnekirina jin û mêr bitirsin, hekemekî ji merivên mêr û hekemekî jî ji merivên jinê bişînin cem wan. Eger ew her du hekem lihev hatina wan bixwazin, vê Allah jî wan lihev bîne. Bêguman Allah zana ye û hay ji her tiştî heye. Hûn tenê ji bo Allah îbadetê bikin û tu tiştî jê re nekin şîrik. Hûn qenciyê bi dêv û bav û merivên xwe bisêviyan belengazan bi cîranên nêz û cîranên dûr bi hevalên xwe yên li tenîşta xwe rêviyê li rêmayî û bi yên dibin destê we de ne bikin. Bi rastî Allah jiyên xwe mezin dibînin û jiyên qure hez nake. Ên çîkosiyê dikin, çîkosî û dexesiyê emrê wan mirovan dikin û tiştên ku Allah ji fedl û kerema xwe daye wan jî we dişêrin, ew in. Me ji bo kafiran hezabekî ku rezîl û riswa dike amade kiriye. Ên tevî ku ne bi Allah û ne jî bi roja axiretê îmanê tînin, malên xwe ji bo riyakariya mirovan înfaq dikin jî ew in. Kesê şeytan hevalê wî be, hevalekî çiqas pîs e. Ma wê çi bi wan bihata ku
wan bi Allah û roja axirete îman baniya û ji rizqê Allah daye wan jî înfaq bikirana ji xwe Allah bi wan dizane. Bêguman Allah bi qasê giraniya misqalekî zulmê li tu kesî nake. Ger ew misqala zerre qencek be, qet bi qet wê zêde dike û ji cem xwe jî xelatekî mezin dide. Ma gava em ji her ummetê şahidekî bînin û ji bo wan jî em te bikin şahid, gelo vê halên wan çawa be? Wê rojê yên kafir bûne û yên li ber pêxember rabûne, wê bixwazin ku erd wan dabelihîne. Lê ew nikarin peyvekê jî ji Allah weşêrin. Gel yên îman anîne, gava hûn serxweş bin, heta hûn nizanibin ku hûn çi dibêjin û gava hûn bi cenabet jî bin, rêvî netêde, heya hûn xwe neşon, nêzîkê nimêjê nebin. Eger hûn nexweş bin, yan rêvî bin, yan yek ji we ji dest avê hatibe, yan jî we dest li pîrekan dabe û ew peyda nekiribe, wê çaxê herin bi axek paqij rûyê xwe û destên xwe mesx bikin, teyemmüm bikirin. Bêguman Allah qusûran efû dike, gunehan dibexşîne. Hela tu li vanên ji kitêbê Xwedî parin binêre, ew rêşaşiyê dikirin û dixwazin hûn jî wekî wan rêya rast wenda bikin. Allah bêhtir bi neyarên we dizane, ji xwe ji dostaniyê re jî Allah bes e û ji alîkariyê re jî Allah bes e. Hinek kesên cihû bûne, ciyê kelîmên wehyê diguherînin û ji bo qerfê xwe bi dîn bikin jî zimanê xwe li hev diherbilînin. Hinek kesên cihû bûne, ciyê kelîmên wehyê diguherînin û ji bo qerfê xwe bi dîn bikin jî zimanê xwe li hev diherbilînin û dibêjin me seh kir û me biya te nekir. Tu jî seh bike, weyla seh nekiriyo. Tu guh bide me, lê ger wan bigotana, me bihîst û biya te kir. Me seh ke û çavdêrê mebe, wê ji wan re baştir û rasttir bûye. Lê ji ber kafiriya wan Allah lanet li wan anî û ew ji rehma xwe dûr kirin. Hin netêde ji wan tu kes nema bawer dike. Gel yên kitêb ji wan re hatiye dayîn, beriya ku em hin rûyan bitemsînin û wan berewojî bikin, yan jî wek ku me evên qedexeya roja şemiyê bin pê kiribûn, mesix bikin. Hûn bi vê kitêba ku me daxistiye û ew kitêbên li bal wane jî rast didêre, îmanê bînin. Bêguman emrê Allah tê cî. Bi rastî Allah yên şîrikan ji wî re çê dikin? Nebexşîne, lê ew ji şirkê pêve hemû gunehên mayî ji bo kê bixwaze dibexşîne. Kesê şîrikan ji Allah re çêke, bi rastî wî bi bêbextî gunehekî mezin kiriye. Ma tu li vanên xwe pak û bêguneh dibînin nanîrî? Na, kî bixwaze Allah wî pak dike û bi qasî tayê nava xurmeyê jî neheqî li tu kesî nayê kirin. Hela tu binêre, çawa derewan li Allah dikin? Ji xwe ew bêbextiya eşkere jî zêde besî wan e.
Yên Allah lanet li wan kiriye, ew bixwe ne. Ma tu wanên parek ji kitêbê ji wan re hatiye nabînî. Ew îmanê bi senem û taxuta tînin û ji bo yên kafîrbûne jî dibêjin, ew ji wanên ku îman anîne bêhtir li ser rêya rast in. Yên Allah lanet li wan kiriye, ew bixwe ne. Allah lanetê li kê bike, tu nikarî tu alîkaran jê re peyda bikî. Yan jî qey parek wan di hikûmdariyê de heye. Ger wisa bûya wan piçikek jî nedida mirovan. Yan jî ji ber ku Allah ji fedl û kerema xwe qencî daye mirovan, ew çavnebariyê dikin. Belê, me kitêb û hikmet dabû malbata İbrahîm, me hikûmdariyek mezin jî dabû wan. Hinekan ji wan îman pê anî û hinekan jî berê xwe jê zivirandin. Cehennem bi agirê xwe yê gûr û wêketî besî wan e. Bêguman ewên ayetên me înkar dikin, em ê wan têxin agir. Çi qas çermê wan bişewite jî ji bo ezab team bikin, em ê çermê wan bi çermekî din biguherînin. Allah ezîz û hekîm e. Em ê wanên îman anîn û karên qenc kirine, têxin cennetên di binê wan de çem diherikin, ew ê tê de ebedî bimînin. Li wê derê ji wan re jinên pak jî hene û em ê wan têxin sîyên hênik. Bêguman Allah emrî we dike ku hûn emanetan bi taybetî bidine ehlê wan û gava we di navbera însanan de hukûm kir jî bi adilî hukûm bikin. Bêguman Allah şîreta herî rind li we dike. Allah helbet her tiştî dibîze û dibîne. Geliyên îman anîne, biya Allah, biya pêxember û biya rêveberên xwe yên ji we nebikin. Eger bi Allah û roja axiretê hûn bawer dikin, gava ve li ser tiştekî li hev nekir, çareseriya wê hevaliyê Allah û pêxember bikin. Ew ji we re bixêrtir e û netîceya wê jî rintir e. Ma qey tu nanêrî li wanên îdia dikin ku bêguman wan bi tiştê ji te re nazil bûye û bi tiştê beriya te nazil bûye îman anîye. Tevlî ku emrî wan bûye, ew taxut înkar bikin jî, çawa dixwazin taxut ji xwe re bikin hekem. Ji xwe şeytan jî dixwaze ku di rêşaşiyekî dûr de wan ji heqiyê dûr bixe. Gava ji wan re tê gotin, werin bal tiştê Allah nazil kiriye û bal pêxember, tu dibînî ev münafık heya ku nikarin ji te dûrkevin. Gava musîbetek ji ber tiştên wan bi destên xwe kirine bê serê wan, ew çawa têne cem te û bi Allah son dixwin ku me tenê qencî û li hev hatina wan xwastiye. Allah dizane ku çi di dilê wan de heye, guh nede wan, lê şîretan li wan bike û ji wan re peyvekî bi tesîr bibêje. Lewra me her pêxember tenê ji bo ku bi destûra Allah jê re îtaatê bikin şandiye. Çaxê wan neheqî li xwe kir, eger bihatana cem te, efiya xwe ji Allah bixwastana û pêxember jî efiya wan jî Allah bixwasta, wê wan bidîta ku Allah tobeyan pir qebûl dike û pir birehm e. Naxêr, ez bi heqê Rebbê te dikim. Heya ev di îxtilafên ku di nava wan de reh dane, te ji xwe re nekin hekem, paşê jî hukmê te dayî jî, bêyî ku bêntengî û dudiliyekî
di derê xwe de bibînin û bi temamî ji dil teslîm nebin, ne mimkûn e ku ev îmanê bînin. Ger me emrî wan bikira ku hûn xwe bikujin an jî ji welatên xwe derkevin, hindik ji wan netê de tu kesî ji wan ev bi cî nedaanî. Ger şîretên li wan dihatin kirin, wan bianiya cî, wê ji wan re bixêrtir û tekûztir bûya. Me yê helbet riya rast jî bi ber wan bixista. Kesê biya Allah û pêxember bike, hevalê van kesên ku Allah qencî bi wan kiriye ew in. Ew jî pêxemberin, siddîqin, şehîd û salihin. Ew bi xwe çi hevalên rind in? Ev hevaltî lütf û kerema Allah e. Ji xwe tenê zanebûna Allah bes e. Gelî yên îman anîne, li hemberê dijmin hûn haziriya xwe bikin, kom bi kom, an jî tev bi hev re herin cengê. Bêguman hinek ji we xwe pir dievgirînin û ji şer dimînin. Eger belayek bê serê we, dibêje Allah qencî bi min kir, ez ne bi wan re bûm. Lê gava jî Allah qenciyek bigihêje we, wekî tev di nav we û wî de tu dostanî tu nebe, dibêje xwazîka ez jî di parkirina xînmetê de bi wan re bûma û min jî pareke mezin bi dest bixista. Evên jîna axiretê bi jîna dinyayê dikirin, bila di rêya Allah de şer bikin. Kî di rêya Allah de şer bike û bê kuştin yan jî bi ser keve, em ê xeletek mezin bidin wî. Gelê mümînan, ma çi bibe hatiye ku hûn di rêya Allah da û ji bo van zilam jin û zarokên re ben şer nakin. Evên ku dibêjin Xwedayê me, tu me ji wî bajarê xelkê, wî zalimin xelas bike. Ji cem xwe xwediyekî ji me re bişîne û alîkarekî bide me. Evên îman anîne di rêya Allah de şer dikin, yên înkar dikin, ji di rêya taxut de şer dikin. Hûn jî li dijî dostên şeytan şer bikin. Dek û xaxên şeytan qelsin. Ma tu li wanên ku ji wan re hat gotin, hûn destên xwe ji şer bikişînin, nimêj bikin û zekatê bidin, nanêrî. Gava şer li wan ferz bû, pê re komek ji wan bi qasî ji Allah ditirsin, an jî bi tirsekî bêhtir ji însanan ditirsin û dibêjin: Xwedayê me, çi ma te şer li me ferz kir? Ma vê çi bûbûya ku te heya gavekî nêzik muhlet bidaye me? Bibêje: kêf û xweşiya dinyayê hindik e, lê axiret ji bo kesên li hember Allah xwe ji bêedebiyê diparêzin re çêtir e û bi qasî tayekî jî zilm li wan nayê kirin. Hûn li ku dibin bibin, hûn di bircên zexm û asê de bin jî, wê mirin bigihêje we. Ger qenciyek bi wan bibe, dibêjin ev ji cem Allah e, lê musîbetek bê serê wan, dibêjin ev di rûyê te de ye. Bibêje: tev jî ji teref Allah de ne. Gelo çi bi vê civatê hatiye, peyvekê jî fehm nakin. Çi qenciya ji te re bê, ev ji Allah e. Çi xerabiye bê serê te jî, ev di rûyê te bi xwe de ye. Me ji mirovan re tu bi pêxemberî şandiye, ji bo vê şahidiya Allah bes e.
کی بیا پیغمبر بکه براستی وی بیا الله کریه لی یه بره خواه بگوهرنه بلا بزانه بکو ما te nekiriye parêzkarê Ên munafık dibêjin serseran û serçavan em ê biya te bikin lê gava ev ji cem te diçin gelek ji wan bi şev xilafî tiştên ku ji te re dibêjin di dilê xwe de disêvirînin. Allah tiştên ku ew bi şev disêvirînin yek bi yek qeyd dike dev ji wan berde xwe bispêre Allah vekiltiya Allah bese. Ma qey ev li Qur'anê jî nafikirin eger ne ji cem Allah bûya wê te de rastî gelek nevekheviyan bihatana. Gava di heqê evlehiyê yan jî tirsê de xeberek ji wan re bêyî ku li rastî û nerastiya wê binêrin wê derhal belav dikin. Lê bi rastî ger van ew xeber ji pêxember û rayêdarên ku ji wanin re bibira evên ku koka meseleyê fehm dikin wê bi encama wê bizanibûyana. Ger rehm û qenciya Allah li ser vebûya hindik ji we netêde wê yê tevan bidaya pey şeytan. Tu diriya Allah de şer bike tu ji xwe tenê berpirsî. Mümina jî teşvîq bike. Hêvî dibe ku Allah hêza wanên kafir bûne dûr bixe. Allah bi hêstir û ezabê wî jî hîn dijwartir e. Kesê ji bo karekî rind navbercitiyê bike helbet wê nesîbê wî tê de hebe. Lê kesê ji bo karekî xerab navberiyê bike wê ew jî jê xwedîpar be. Allah çavdêr û karayê bi her tiştî ye. Gava silavek li we bê kirin. Hûn jî bi silavekî ji wê rindtir an jî bi yeke wek wê vegerînin. Allah wekî di wê bêkê masî hesabê her tiştî dipirse. Allah ji wî pê ve tu îlahê din nînin. Ev ê roja qiyametê wê roja ku bêguman e ve hemûyan kom bike ma kî ji Allah hîn rast gotire. Ma çi bi ve hatiye ku hûn di heqê münafîqan de bûne dû bir. Ji xwe Allah ji ber tiştên wan kirine ev serbêjêr kirine. Qey hûn dixwazin evên ku Allah ev ji rê derxistine bînin ser riya rast. Kesê Allah wî ji riya rast şaş bike tu nikarî tu riyan jê re bibînî. Wan ji dil dixwast ku wek ew înkar dikin hûn jî înkar bikin û bibin wek hew. Hetan ku ew di riya Allah de hicret nekin. Kesî ji wan ji xwe re nekin dost. Eger ew berê xwe biguherînin hûn wan li ku bibînin zeft bikin û bikujin. Tu kesî jî ji wan ji xwe re dost û alîkar negirin. Lê evên xwe bavêjin bextê qewmekî ku di navbera we û wan de peymanek hebe yan jî evên ji şerkirina bi we re û ji şerkirina bi qewmê xwe re of û dilteng bûne û xwe li we girtine hatine cem we netê de. Ji xwe Allah bixwasta wê ew muselletê we bikirana û bi we re şer bikirana. Ger ew dev ji we berdin şerê we nekin û destê sulhê dirê ji we bikin Allah jî tu riya ku hûn şerê wan bikin nade we. Hûn ê bibînin ku hinekî din jî dixwazin ku hem ji we hem jî ji qewmê xwe ewle bibin. Lê çi cara ew bi ber fîtne de bên zivirandin serserkî noqî wê dibin. Eger ew dev ji we ber nedin destê aşitiyê dirê ji we nekin û destên xwe jî we nekişinin hûn wan li ku bibînin van bigirin û bikujin.
me li hemberî van desturek eşkere daye we. Bi şaşîtî netêde ji tu mümînî re nerrevaye ku mümînekî bikuje. Kesê mümînekî bi xeletî bikuje ehlê yê kuştî di xwînê bibuhirin û bibexşînin netêde divê ew koleyekî mümîn azad bike û xwînekê jî bide ehlê yê kuştî. Yê kuştî mümîn be lê ji qewmekî dijmin be tenê azadkirina dîlekê mümîn pêwîst e. Lê ji qewmekî ku di navbera we û wan de peyman hebe, wê çaxê divê ku xwînekê bide malbata yê kuştî û koleyekî mümîn jî azad bike. Kesê peyda neke ji bo ku tobeya wî li cem Allah bê qebûlkirin, divê du mehan li ser hev rojî bigire. Allah elîm û hekîm e. Kesê mümînekî bi qestî bikuje, cezayê wî cehennem e, ew ê têde ebedî bimîne. Allah xezeb lê kiriye, ji rehma xwe ev dûrxistiye û ezabekî mezin jî ji bo wî amade kiriye. Gelên îman anîne. Gava hûn di riya Allah de derkevin seferê, baş binêrin û nas bikin, ji bo hûn piçek malê dinyayê bi dest bixin ji wî kesê ku silavê li we dikere nebêjin tu ne mümînî, lewra xenîmetên pir li cem Allahın. Hûn jî berê wisa bûn, Allah qencî bi we kir, êdî baş binêrin û baş miqate bin, bêguman Allah ji tiştên hûn dikin xeberdar e. Yên xwedî mazeret netêde, mümînên rûniştî û yên ku di riya Allah de bi mal û canê xwe cihadê dikin, nevekhevin. Allah yên bi mal û canê xwe cihadê dikin, bi dereceyekî di ser ên rûniştî re girtine. Allah xelata herî rind bi van hemûyan re soz dabe jî, dîsa jî Allah ên cihadê dikin bi xelatek mezin di ser yên rûniştî re girtine. Ev dereceyana lêborîn û rehmet ji terefê wî de ne. Allah xefûr û rehîm e. Gava ku melaiket rehê wan ên li xwe zulm kirine distînin, ji wan re dibêjin, ma we çi dikir? Ev jî dibêjin, em li ser rûyê dinyayê reben û belengaz bûn. Lê melaiket jî ji wan re dibêjin, ma erda Allah nefirebû, ve jî hicret bikira, ciyê ku vê ew lê vehevin cehennem e. Cehennem jî cihekî pir pîs e. Lê ev zilam pîrek û zarokên rebenên nikarin çareyekê bibînin û tu rê jî bi ver wan nakeve netêde. Hêvî heye ku Allah wan efû bike, Allah xefûr û rehîm e. Kesê di riya Allah de hicret bike, wê gelek cî û war, xêr û bêran bibîne. Kesê ku ji mala xwe bi qesta Allah û pêxemberê wî hicret bike, paşê jî li rê bimire, helbet xelatê wî li Allah dikeve. Allah xefûr û rehîm e. Gava hûn derkevin rêvîtiyê û bitirsin ku yên kafir xerabiyekî bi we bikin, wê çaxê hûn nimêjên xwe kurt bikin. Tu guneh ji we re nîne, kafir dijminên we yên eşkere ne. Gava tu di nav wan de bî û li pêşiya wan nimêj bikî, bila komek ji wan tevlî çekên xwe bi te re nimêj bikin. Gava ev nimêj bikin, heya ku ev nimêjê xwe biqedînin, bila evên din li paş we bisekinin. Paşê wê koma ku nimêj nekiriye, bila tedbîrên xwe bistînin. Rahêjin çekên xwe û bên bi te re nimêj bikin. Evên kafir bûne
dixwazin ve bê silah, bê teçhizat û xafil bigirin. Ji nişka ve êrişî ve bikin û bi neqlekî re biqelişin, bikelişin ser dilê we. Ger ji baranê zehmetiyek bigêje we yan jî hûn nexweş bin, tu guneh ji we nîne ku hûn silahên xwe dayînin. Lê dîsa jî tedbîra xwe bistînin, Allah ezabekî riswaker ji kafiran re amade kiriye. Gava ve nimêca xwe qedand. Allah ji piya rûniştî û li ser kêlekên xwe razandî jî bi bîr bînin. Lê gava hûn evlebûn, nimêca xwe sererast bikin. Çünkî nimêj li ser mümînan ferzekî vextê wê xuya kiriye. Hûn di teqîba dijmin de gevşitiyê nekin. Eger hûn janê dikişînin, helbet wek hûn janê dikişînin, ew jî janê dikişînin. Tev tiştên ku ew ji Allah hêvî nakin jî, hûn jê hêvî dikin. Allah alîm û hekîm e. Bêguman ji bo tu bi tiştê ku Allah şanî te kiriye, di navbera mirovan de hukm bikî. Me kitêb ji te re bi heqî nazil kiriye. Nebî, tu nebe piştevanê xaînan. Mexfîretê jî Allah bixwaze. Bêguman Allah xefûr û rahîm e. Tu diber evên ku bi xwe re xayîntiyê dikin de nekoşe. Teqez Allah ji gunehkarê di xayîntiyê de israr dike, hez nake. Ji însanan vedişêrin, lê ji Allah ve naşêrin. Hal ew e ku gava ew bi şev peyvên ku Xweda jê razî nabe dilê xwe de disêvirînin, Allah bi van re ye. Ji xwe Allah tiştên ku ev dikin bi temamî dorpêç kiriye. Ne hûn ewin, di jîna dinyayê de hûn bi xwe alîkariyê wan dikin û di ber van de dikoşin. Li roja qiyametê li hemberî Allah wê kî di ber van de bikoşe, wê kî ji wan re bibe vekîl. Kesê ku xerabiyek bike yan jî zulmê li xwe bike û paşê ji Allah lêborîna xwe bixwaze, wê bibîne ku Allah xefûr û rahîm e. Kesê ku gunehekî bike, tenê di aleyhê xwe de dike, Allah alîm û hekîm e. Kesê ku xetayekî yan jî gunehekî bike, paşê jî tê xestî yekî masûm, bêguman vî bêbextî û gunehekî eşkere hilgirtiye. Allah bi rehmet û kerema xwe tu neparastîbûya wê komekî ji wan ji bo ku te şaş bikin serteşî bûbûna. Lê tenê xweciriya rast derdixin. Nikarin tu zerarê bidin te. Allah kitêb û hikmet ji te re nazil kiriye. Tiştên ku te nizanibûye ji wî fêrî te kiriye. Lütf û kerema ku Allah daye te pir mezin e. Tu xêr di gelek şêwrên wanên bi dizî de nîne, lê yên bi dayîna sedeqeyekê, yan bi qenciyekê, yan jî bi aştiya nava mirovan emir bike. Netê de. Kesê ku ji bo qayîlbûna Allah wê bike, em ê xelatekî mezin bidine wî. Piştî riya rast jê re xuya bû pêve. Kesê ku biya pêxember neke û têkeve rêyekî ku ne riya mümînan e, em ê wî di vê rêya ku ketiye de bihêlin û têxin cehennemê. Ew çi qas cihekî pîs e. Bêguman Allah ku şîrik jê re bêçêkirin nebexşîne, lê jê pêve ji kê re bixwaze dibexşîne. Kesê ku ji Allah re şêrikan çêke, ew bi şaşitiyekî dûr û bêveger şaş bûye. Evana ji Allah pêve bi hinek mêyan hewara xwe tînin û tenê bi şeytanê bi înat hewara xwe tînin û wî dihebînin. Allah lanet li aniye, wî jî got bi sont madem
tedruye wan de ez kirime lanetî, ez ê jî ji bendeyên te pareke xuya bigirim. Ez ê wan ji rê derxim û noqî navhêviyên nebûyî bikim. Ez ê emrê wan bikim, ew ê jî guhên terşên xwe biqelişinin. Ez ê emrê wan bikim, ew ê jî mexlûqê Allah biguherînin. Kesê ku ji Allah pê ve şeytan jî bike hogirê xwe, bi zerarek eşkere wî zerar kiriye. Şeytan sırf sozê dide wan û van bi hêviyên nebûyî diewgirîne. Ji xwe şeytan ji xepandinê pê ve ma wê çi sozê bide wan. Ciyê vehewandina wan cehennem e, cihekî ku ew ji cehennemê pê de birevin jî nabînin. Evên ku îman anîne û karên qenc kirine, em ê wan têxin bihuştên ku çem di binê wan de diherikin û ew ê tê de ebedî bimînin. Ev soza Allah rast e. Gelo gotina kê jiya Allah rasttir e? Ev ne bi mînekariya we ye, ne jî bi mînekariya ehlê kitêb e. Kî karekî xerab bike, ew ê pê bêcezakirin. Ji Allah pê ve ji xwe re tu dost û alîkaran jî nabîne. Jin dibe yan jî mêr dibe, kesê ku qenciyekî bike û mümin be, wê ew têkevin cennetê û bi qasî misqalekî jî neheqî li wan nabe. Gelo jiyê ku qenciyê dike ji dil û can ew xwe spartiye Allah û bûye tabiyê dînê İbrahîm, kî xwediyê dînekî qenctir e? Allah İbrahîm kiriye dostê xwe. Çi tiştên di asîmanan de hene û çi tiştên di erdê de hene, hemû yên Allah'ın. Allah her tişt havirdor dorpêç kiriye. Di heqê pîrekan de daxuyaniyekî ji te dixwazin. Tu bibêje. Allah bi xwe û yên ji kitêbê ji we re tên xwandin jî di heqê wan de ji we re diyar dike da ku di bara mafê wan pîrekên sêwiyên ku para wanî nivîsandî hûn nadin wan û dixwazin wan mehr bikin û di heqê wan zarokên reben û yetîm de jî adil bin. Belê, hûn çi qenciyê bikin, Allah pê dizane. Eger jinek ji bêmemeletiya mêrê xwe yên jî ji dewjêberdana wî bitirse, tu guneh ji wan re nîne ku ew di nava xwe de ji bo aştiyekî bixebitin û li hev bên. Helbet li hev hatin ji berdanê çêtir e. Ji xwe nefs ji bo bexîltiyê hazir e. Ger hûn qenciyê bikin û xwe ji neheqiyê biparêzin, bêguman haya Allah ji tiştên ku hûn dikin baş heye. Gelî mêran, hûn çi qas bixwazin cehd bikin jî, dîsa ji hûn nikarin di navbera jinan de edaletê bicî bînin û wan wek hev bigirin. Barî hûn bi temamî tenê ji yekê hez nekin û ya din jî wek bi dardakirî bêmêr be nehêlin. Eger hûn wan li hev bînin û xwe ji neheqiyê biparêzin, helbet Allah xefûr û rahîm e. Ger ew her du hevberdin, wê Allah ji kerema xwe her duyan jî dewlemend bike. Allah xwedî lütf û keremek pir fireh û hikmetekî bêkemasî ye. Çi tiştên di asîmanan û di erdê de hene, hemû yên Allah'ın. Me hem li yên ku beriya we kitêb ji wan re hatine dayîn, hem jî li we tewsiye kir ku hûn xwe ji bêedebiya li hemberî Allah biparêzin. Eger hûn kafir bibin jî, bêguman çi tiştên ku di asîmanan û di erdê de ye, hemû yên Allah'ın. Allah ne hewceyê tu tiştî ye û layıqî hemdê herî zêde ye. Çi tiştên di asîmanan û di erdê de hene, hemû yên Allah'ın. Ji xwe vekîltiya Allah bes e.
gelê însanan eger ew bixwaze wê ve ji holê rake û hinekên din bîne. Helbet Allah bi qudreta xwe dikare wê yekê bike. Kî xelata dinyayê bixwaze divê ew bizanibe ku xelata dinyayê û axretê tev de li cem Allahın. Allah jî wekî pêwîst e dibîze û dibîne. Gel yên îman anîne. Ger di aleyhê we de be yan jî di aleyhê dê û bav û mêrivên we de be, hûn ji bo Allah şadetiyê bidin. Alîgirê heqiyê bin û heta ku ji we bê di hemû karên xwe de li edaletê miqate bin. Eger ew dewlemend an jî xizan bin, Allah helbet ji we çêtir bi meslaheta wan dizane. Zînhar nedin pey hevesên xwe û ji edaletê şaş nebin. Lê ger hûn devê xwe bibin û bînin an jî berê xwe biguherînin û şahdetiyê nedin, bêguman Allah ji tiştên ku hûn dikin baş haydar e. Gel yên îman anîne. Hûn bi Allah pêxemberê wî kitêba ku ji pêxemberê xwe re nazil kiriye û vê kitêbek ku berê nazil kiriye îmanê bînin. Kesê ku bi Allah, melekên wî, kitêbên wî, pêxemberên wî û roja axretê kafir bibe, bêguman ev bi şaştiyekî bêveger ji riya rast şaş bûye. Bêguman ên îman anîn û di pey re kafir bûn, paşê dîsa îman anîn û dîsa kafir bûn û paşê jî van kufra xwe zêde kirin, Allah van nabexşîne û rêyek rast jî bi ber wan naxe. Tu mizgînê bide minafixan ku ezabê dijwar ji bo wan e. Ew kesên ji dêlva mümînan kafiran ji xwe re dikin hogir, ma ew li cem wan li qedrê bilind digerin, bêguman qedrê bilind tev ê Allah e. Gelê mümînan vî di kitêbê de ji we re nazil kiriye ku gawa ve bihîst ayetên Allah tên înkar kirin û qerf bi wan tê kirin, heya ku ev noqî peyvekî din nebin, li cem wan rû nenên. An na hûnê jî bibin wekî wan. Bêguman wê Allah hemû münafık û kafiran di cehennemê de bide ser hew. Çavên van münafıkan tim li we ye. Ger ji Allah serkeftinek pareve bikeve, dibêjin ku ma em jî ne bi we re bûn. Eger bibe para kafiran jî dibêjin ku ma me hûn bi ser nexistin û ji mümînan jî hûn neparastin. Vê Allah roja qiyamêtê di navbera we û wan de hukm bike. Allah di aleyhê mümînan de tu carî rê nade kafiran. Ên münafık Xwedê giravî Allah dixapînin, lê ev wan dixapîne. Gava ev radibin nimêjê, bêdilî xwe radibin nimêjê û li pêşî mirovan riyakariyê dikin. Pir hindik Allah bi bîr tînin. Di vê newbênê de şaş mane, diçin û tên. Ne ji wanin ne ji wanin. Kesê ku Allah vî şaş bike, tu nikarî tu riyê jê re bibînî. Gelê mümînan, hûn mümînan nehêlin û kafiran ji xwe re nekin dost û hevalbend. Ma qey hûn dixwazin di aleyhê xwe de delilekî eşkere bidin Allah. Bêguman münafık di cehennemê de di qata tev jêr de di agir de ne. Tu ji wan re tu alîkaran jî nabînî. Lê wanên tobe kirine û xwe serrast kirine, ji dil xwe bi Allah girtine û dînê xwe jî ji bo Allah xalis kirine, ne tê de ev bi mümînan re ne. Ji xwe wê Allah xelatekî mezin bide mümînan. Eger hûn şikir bikin û îmanê bînin, ma wê Allah ji bo çi ve bide ezêb. Allah xelata yên ku şikir dikin
bi piranî dide û baş zanaye. Kesê ku neheqî lê bêkirin netêde, Allah ji eşkerekirina gotina xerab hez nake. Allah semî û alîm e. Ger hûn xêrekê eşkere bikin an wê veşêrin yan jî di xerabiyekê bibûhirin, bêguman Allah jî pir efûker û qadir e. Bêguman evên Allah û pêxemberên wî înkar dikin û dixwazin ku ferqê têxin navbera Allah û pêxemberên wî û dibêjin em ê îmanê bi hinekan bînin û hinekan jî înkar bikin. Bi vî avayî dixwazin rêyekî di navbera îmanê û kufrê de ji xwe re bigirin. Ev kafirên rastînin. Ji xwe me jî ji kafiran re ezabekî risvaker hazir kiriye. Lê yên îman bi Allah û pêxemberên wî anîne û tu ferq jî nexistine navbera yekî ji wan, ew ê xelata wan bide wan. Allah xefûr û rehîm e. Xwedî kitêb ji te dixwazin ku tu ji wan re kitêbekê ji asîmanan daxînî. Bi rastî wan ji Musa ji wê hîn mezintir xwestibû û gotibûn ku tu Allah eşkere şanî me bide. Ji ber zulma wan di cî de pirûskê li wan xist. Paşê piştî ku delîla eşkere ji wan re hat, wan golik ji xwe re kirin senem. Lê dîsa jî me ew efû kirin û hêz û bandorek eşkere da Musa. Ji bo ev sozekî tekûz bidin, me çiyayê Tûrê bi ser wan de rakir û ji wan re got: hûn xwe xwar bikin û di derî re têkevin bajêr. Me ew jî ji wan re got: roja şemiyê sînor derbas nekin. Me sozekî pir tekûz ji wan stend. Ji ber ku wan soza xwe şikand, ayetên Allah înkar kirin, bi neheqî pêxember kuştin û gotin: dilê me têr e, ne hewceyî peyvên te ye. Allah jî seba vê înkara wan dilê wan mohir kir, ji xwe hindik netêde, ew îman nayînin. Hem ji ber înkara wan û ji ber ku derevek û bêbextiyek mezin li Meryemê kiribûn. Hem jî ji ber ku gotibûn me pêxemberê Allah Îsayê kurê Meryemê kuştiye. Me bela anî serê wan û qelbê wan mohir kir. Ne ew kuştin ne jî daliqandin. Lê bi wan wek wî hat xuya kirin. Bêguman ên ku di heqê wî de ketine ixtilafê, jê di dûdiliyê de ne. Peyçûna peygumanan netêde, di heqê wî de tu zanîna wan jî nîne. Qetiyen wan ew nekuştiye. Lê Allah ew rakiriye cem xwe. Allah ezîz û hekîm e. Ji xwe jî yên Xwedî kitêb, kesekî ku beriya mirina wî wê tesdîq neke nîne. Roja qiyametê jî ew ê di aleyhê wan de bibe şahid. Cîhûyan bi zulma ku dikirin, men'a gelek însanan ji rîya Allah dikirin. Me jî hin nîmetên pak û li wan helal bûn, li wan heram kir. Hem tevî ku li wan qedexe jî bû, wan selef distand û malên xelkê bi neheqî dixwarin. Me jî ji bo kafirên ji wan ezabekî bijan amade kir. Lê ji wan yên di zanînê de baş gaştine û yên mümin, bi tiştên ji te re û yên ku beriya te hatiye îmanê tînin, nimêj dikin, zekatê didin û bi Allah û roja axiretê îmanê tînin. Em ê xeletek mezin bidin wan. Bêguman çawa me wehî Nuh û pêxemberên piştî wî kir, me wisa wehîyê te jî kir. Me wehî İbrahîm, İsmaîl, İshaq, Yaqûb, neviyên wî, Îsa, Eyyûb, Harûn û Suleyman jî kir. Me zebûr jî da Davûd. Me berê ji te re qala hin pêxemberan kiriye û qala hinan jî nekiriye. Allah bi Musa re peyivîye.
Me peygamberên mizgînber û hişyarker şandin ji bo ku piştî van peygamberan tu delilekî mirovan li hemberî Allah nemîne. Allah ezîz û hekîm e. Lê belê Allah bi tiştê ji te re nazil kiriye, şahdetiyê dide ku wî bi zanîna xwe ev nazil kiriye û melâîket jî şahdetiyê didin, ji xwe şahdetiya Allah bes e. Evên kafir bûne û men'a xelkê ji riya Allah dikin, bi şaşitiyekî bêweger ji riya rast şaş bûne. Evên kafir bûne û zulm kirine, Allah ne van efû dike, ne jî riyekî bi ber wan dixe. Lê riya cehennemê ne têde, wê têde ebedî bimînin. Ev jî ji bo Allah pir rihet e. Gelî mirovan pêxember ji cem Xwedayê we heqî ji we re aniye. Hûn îmanê bînin ji we re çêtir e, ger hûn înkar bikin jî, ji xwe çi tiştên ku di asîmanan û erdê de hene yên Allahın. Allah elîm û hekîm e. Geliyên xwedî kitêb di dînê xwe de zêde neçin û di heqê Allah de jî ji rastiyê pêve nebêjin. Bêguman İsayê kurê Meryemê tenê pêxemberê Allah e. Peyva vî ya ku gihandiye Meryemê û ruhekî ji wî ye. Hûn jî îmanê bi Allah û pêxemberê wî bînin û nebêjin sisêne, xwe ji wê biparêzin, ji we re bixêrtir e. Bêguman Allah xwedayekî bi tenê ye, heşa ku zarokên wî hebin, ew ji wê munezzeh e. Tiştên di asîmanan û di erdê de ne hemû yên wî ne, ji xwe vekîltiya Allah jî bes e. İsa Mesîh ji ewdîtiya Allah re xwe bi şûn de nade û melekên bijartî jî. Kesê ku xwe ji ewdîtiyê wî bi şûn de bide û quretiyê bike, ev ê wan temaman li cem xwe bicivîne ser hew. Wanên îman anîne û karên qenc kirine, wê ew ji lütf û kerema xwe xelata wan bêkemasî û zêde zêde bide wan. Lê yên xwe bi şûn de dane û quretî kirine, wê ew bi ezabekî bijan wan ezab bike. Ev ji bo xwe jî ji Allah pêve jî tu kesekî dost û alîkar nabînin. Gelî mirovan bi rastî delîlekî eşkere ji cem Rebbê we ji we re hatiye û nûrekî berbiçav û eşkere me ji we re nazil kiriye. Heçî kesê îmanê bi Allah bîne û ji dil xwe pê bigire, ew ê van têxe nav fedl û rehmeta xwe û wê bi bal xwe de riya rast jî bi ber van bixe. Ew ji te daxuyaniyê dixwazin, tu bibêje, Allah di heqê mîrasa wî kesê ku bav û zarokên wî tune nede, daxuyanî dide we. Ger yekî bêzarok bimire û xwişkekî wî hebe, nivî mîrasa wî ji wê re ye. Ger mirî xwişk be û tu zarokê wî jî tune bin, ew dibe mîrasxwarê malê wê temamî. Ger ji bira du xwişk bimînin, para wana mîrasê ji sisiyan dûdiye. Ger mîrasxwarê yên mirî xwişk û birayek be, para mêr bi qasî para du jinan e. Allah ji we re eşkere beyan dike, ji bo ku hûn ji riya rast şaş nebin. Allah bi her tiştî zane.